Kesê ku vê Quranê, vê kîtabê, vê şerîetê, Pêxemberê axirzeman Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ji xwe re pêxember qebûl neke. Yanî nebêje la îlahe îllallah Muhammedur Resulullah. Yanî bawer neke ku ji Allah pê ve îlah hene. Yanî heqê îlahtiyê nedê Allah bi tenê. Dînê wî İslamê qanûn û şerîeta wî ye ku şiyandî Ev qanûna goşandî Quran bi pêxemberê goşandî re Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem got qebûl neke, nebe la ilahe illallah Muhammed Resulullah. Vî tiştî red bike, înkar bike, qebûl neke bi erebî jê re tê gotin kafir. Mana kafir çi yanî qebûl nake, red dike. Tiştekî qebûl nake. Ya wana ma dunya alem Nabe heyrik em vê Quranê qebûl nakin. Mesela ew bi devê xwe dibêjin bê em ne Musliman in. Mesela bi devê xwe dibêjin. Mesela bi devê xwe dibêjin bê em vê Quranê qebûl nakin. Yani ew dibêjin bê em qebûl nakin. Dibê em Muhammed bi pêxembertiyê qebûl nakin. Mesela bi xwe dibêjin bê ez qebûl nakim. Kî dibê bila bibê? Dibê ez İslamê heq dîn qebûl nakim. Îslam, qanûna ku ji cem Xwedê hatiye, dînê ku ji cem Xwedê, mesela ew bi xwe dibê ez qebûl nakim. Ê mana ez qebûl nakim mana wê çi ye? Mana ku ez qebûl nakim mana wê çi ye bi erebî yanî ez kafir im. Tu kafir î mana wê çi ye? Yanî tu filan tiştî qebûl nakî. Yanî kafirbûn mana qebûl nakî. Yê ku vê kîtabê, vê şerîetê qebûl neke, mesela bi xwe dibê ez qebûl nakim. Mesela ana fillah vê Quranê kîtab qebûl dikin? Na. Tu ji wan pirsê tu dibê ma tu vê qebûl dikê? Dibê na. Dibê ez qebûl nakim. Mesela bi devê xwe dibêje ez qebûl nakim. Ji Yehûdiya bipirse ey Yehûdîno hûn vê Quranê, vê kîtabê qebûl dikin ku ji cem Xwedê hatiya? Na. Dibê ez qebûl nakim. Here ji komunîsta bipirse ey komunîstno hûn qebûl dikin ku ev Quran ev kîtab ji cem Rabbul Alemîn hatiye qanûna heq e heq e ku hûn bikin anaya dibê na ez qebûl nakim. Here ba layîqliqa here ba sosyalîsta here ba demokrata hûn qebûl dikin vê dibê na ez qebûl nakim. Here ba mecûsiya ey mecûsîno hûn qebûl dikin ku ev kîtaba heq e ya Xwedê ye ji Muhammed pêxemberê xwe re şiyandiya Ê axir zeman dibê na dibê ez qebûl nakim. Ez bi xwe dibê ez qebûl nakim. Here ba Êzîdiya, hey Êzîdîno, hûn qebûl dikin ku ev kîtab, Quran, ya Rebbê alemê ya, ji pêxemberê xwe yî axir zeman Muhammed re şiyandiya, ev şerîeta wî ye, dînê wî ye, hûn qebûl dikin? Dibê na dibê ez qebûl nakim. Ez bi xwe dibê ez qebûl nakim. Hereba Hînduîza, hereba Konfuçyusa, hereba Şîntoîzmîya, hereba ateîsta. Min ateîst bi xwe dibê ez qebûl nakim. Min ateîst dibê ez vê Quranê qebûl nakim. Min dibê ez qebûl nakim. Mana ez qebûl nakim çi ye ez kafir im. Mana ez kafir im mana çi ye ez qebûl nakim. Yê ku vê Quranê qebûl neke û bi xwe dibêje ez qebûl nakim. Bû çi? Kafir. Yanî red, înkar. Erê. Em Musliman jî em tişna qebûl nakin. Em mecbûr in tişna qebûl nekin. Em çi qebûl nakin? Ji xeyrî îlehtiya Allah pê ve em ti îlahê dî qebûl nakin. Yanî ji Allah pê ve vaqa îlah Em qebûl nakin, em red dikin, em wan înkar dikin. Bê çilo van filaha, yehûdiya, mecûsiya, êzîdiya, ateîsta, komunîsta, sosyalîsta, layîqliqa, demokrata bê çilo ew dibê em îslamê qebûl nakin, em Quranê qebûl nakin, em jî wan qebûl nakin. Awana bûne qanûnê beşerî, bûne taxût, em wan taxûta qebûl nakin, em red dikin, em înkar dikin, em mecbûr in înkar bikin. Ê wextê ku me înkar kir, em bûne çi? Xwedê Teala dibê kafirê bi taxûtî bibin. Ji xeyrî Allah kî qanûn û nîzameke din, sîstemeke din çêkê navê wî tê gotin taxût. Îdî Xwedê Teala dibê van taxûta înkar bikin, red bikin, qebûl nekin, yanî bibine kafirê bi taxûtî. Bê çilo ew kafirê min in, ew kafirê bi pêxemberê min in, ew kafirê bi şerîeta min in, dibê hûn jî bibine kafirê bi wa. Yanî hûn jî wan red bikin, wan înkar bikin. Em bi serbilindayî, bi dengê herî bilind û bi eşq û şewq em dibêjin em kafirê bi taxûtî ne. Em musliman, em kafirê bi taxût in. Taxût kî ya? Ji Rabbê û nîzamekê çêkê û vê şerîetê qebûl nekê ji xwe re ew qanûnekê deynê, Xwedê Teala dibê avana taxût in, ji me re dibêjê emrê me dike dibê kafir bibin. Belê ya Rabbî emrê te li ser serê me ser çavê me, em kafirê bi wa taxûtan a. Bê çilo ew taxût kafirê bi te ne? Qanûna te qebûl nakin, em jî qanûna wan qebûl nakin. Sûretê Beqere em derxin gelî temaşevanek kafirtî. Ez bi şeref dibêjim ez kafirê bi taxût im. Ez kafirê bi çi? Dewama wê jî dibê ku em bênin kafirê bi taxût. Rebbê sixta, qanûnê beşerî, taxûta ez red dikim, ez înkar dikim, ez kafirê bi wan a me.